Silav bînerên hêja, em li bazarê Dihukê ne û em dê di nav de geriyên. Me divêt em bizanîn ev berhemê di nava bazarê de heye ji hemî berheman bigire. Çend ji wî berhemî yê parêzgeha Dihukê bi xwe ye berhemekî xwemalî ye ku di bazarê de dête bikarînan û dihête firotin. Hîn jî di gel me de bîner bin. Berhemê Dihukê bocan e, xiyar in, kulind û bajareşk in, tirî ye, pitad û pîvaz in, hijîr e, tirî ye. Xoxe û vêrê hey, tireke dûkê hey. Yanî çend sadê berhemê vî bazariyê dihûkê bi xwe ye? Berhemê oxlebetoyê îbiyonî ye. Borobtirê îbiyonî hey. Berhemê dihûkê ew tîna berê gorê ya ya Gîzobelîto ye, ya Şowerê ye, ya Hacî Emrana hey. Bes ew neyên menteqê dihûkê ne. Ya menteqa dihûkê bi tenê ya gorê ye. Borobtir mişteriyê ser ya tîna tirkî. Yanî teqrîben 30 sadê 40 sadê Berhemî ya. Û ev dikanên diyên tîtnê van tişta yanî tîtna parêzgeha Dowikê çend cûr hene çawa ye? Xwedê gelek cûrê hene tîtna îranî heye ya tirkî heye gelek new hene. Di bazarê de çend berhemê tîtnê Dowikê heye? Teqrîben heta 11 new heye. Xwedê ma şolê me yekî meselen meş'el in, menqele ne. Wekî bin şolê destê me ye em xwe kar dest ber destê xwe tînîn em xwe çê tînin meselen pilêtî deyînîn birîn û ew dikeyn. An asinî dê birîn û ew dikîn dê çêkin. Ew wekî bin berhemhênanê şûlê me ye. Dikanê dî ew dikaneke amana jiya hey. Dikan ew dikan em şûlê teslîhata diye mesela tiştê di nav malê de xirab e. Tiştê dihûkê di nav de heye amana? Ne mesela çi sinetê wekî memel nînin li dihûkê îla mesela bo me ji Erbîlê bin, ji Îranê bin, ji Tirka bin. Bes wextê teslîhatê tu mesela xirab in em çêdikin. Duhekî me çi memel nînin mesela memel nînin wekî sinetkarê destî bin mesela amana çêkin an her tiştekî çêkin nînin ew kargeh me nînin yê tosa îla kargehê wekî dî bin yê tiştê xêr ew. Tiştê hey mesela yê şûl yê şûl biketin berhemhênanê wî şûlî bes kêm e gelek kêm e. Dikanê dermanokan e, cilkan e, her dikaneka hebîtin yê gulav û tiştan e. Tiştê dihûkê di nav de heye. Hey mala te eger tiştê te yê xomalî bitin, tiştê te yê dî bitin, tu dê serfiraz bî bi şûlê xwe. Xwedî dihûkê nûke bira teqrîben bije bêm ka hatî, bêm ke û kezan dihêt û jîr tinê ya hazir e. Bes mî û şişta wê dima mî ji bayî ve tişt wisa gelekê dima. Ji vê dikana te hemî te gelek tiştê hey. Yanî ji vê hemiyê çend sedê Dê dûkî bi çi vê heyvî bîtin, çi heyveka dî bîtin? Teqrîben 15 20 tişt sadê. Xwedê ba felah çavê xwe nadenê mesele ev e. Harîkariya felahî nakin da berhemê wan law bêt. Bes ji derve gelek harîkariya berhemê felahî dikin law têt. Xwedê tiştê dûkî hege berhem hebît yê erzan e, hege nebî dê giran bît. Wek sima qefsala bayîf nîne. Bayîvê xwe li 26 a 27 hezar a dik. Nîne çi qefsala nîne. Simaq jî geleka kêm e. Kurdewarî me yê heke ku çi bêjim me te bo nimûne simaq ya kurdewarî ye minteqa Akirê bo me têtin e ya qutay jî heye ya gir jî me ya hey. Me ne'nea hey ya kurdewarî ye me kerefsa qutaya hey ya kurdewarî ye ca tirk me ya hey bo nimûne ev tiştê hemî kurdewarî ne tiştê kurdewarî baş e yanî. Çend sedê dikana te kurdewarî ye? Yanî dihokê ye. Îhtîmal e 10 sedê 15 sedê kurdewarî bî dî hemî ji derve têtin. Evê ku ji derve têtin yanî tişan daye ku li Duhokê bête çêkirin? Bi xwedê axlebet ne. Yanî çêdibît hindekê kurdewarî bihête çêkirin bes hemî tişt ne yê baharat e. Çiku baharat gelek babetê tên û hindek dewletê cûrecûr bi me têtin. Nûke eve kî ve hatiye bo nimûne? Eve fêqî yê hişk eve li Îranê têtin. Boçî li vêrê nayête çêkirin ew? Li vêrê kargeha wê nîne ku bihête çêkirin. Yanî gelek tiştê ku heke kargeh hebîtin dihête çêkirin. Heker hebîtin çawa şiyan daye. Tiştê me yê kurdewarî baş e yanî xirab nîne. Me gelek tiştê heye kurdewarî hemî balaş diçîtin. Tavêjin hişik dibît û tavêjin. Heke memel hebin, kargeh hebin dê hişik ken dê careka dî ne di bazarî de dê sax bît ev. Nabê çi bêjim me te bêjim me te 10 15 sedê bi zor hebît. Êdî xir ji derve têtin. Gelek kêm e. Yanî gelek gelek jî kêm e ne ku bêjim me te kêm hema gelek kêm e. Çend yo fere ev berhemê zêdetir bikin li Duhokê ku pişet bête çêkirin û hebîtin. Xwedê heker Bi dema felahî bikin, cûtyara bikin dê zêde bîtin. Ev xelkê tê deverê defte dixwaze Duhokê diketanê dî. Wellahî Duhokê tên. Xas ev erebên me yê ji Bexda tên, Basra tên, li Mîsilê tên hemî tên dibêjin ka nê tiştê şîmalî bidene me. Tiştê şîmalî jî kêm e. Se'rê wan baş e, xirab nîne, erzan e. Xwedê me çi me'mel întacî nîne Duhokê malesef. Ebed nîne. Bes du tişt me yê te yanî me'melê nisayî ebayet xelîcî bila bît û dijdaşe ne. Heke wek dê me çi nîne. Xasan ricalî ne pantalon e ne qemîs e ne tîşert e. Kurdî çi mewcûd e ya hey kurdî. Bes wekî dî ke mesela şulê me ricalî ye pantalon bît qemîs bît tîşert me nîne. Çi memel me nîne. Ne bes Duhok hemû Kurdistan hemî nîne. Yanî çend li sadê ev bazarê de berhemê Duhok e cilik? Xwedê şên bij me te 20 sadê. 10 sadê 20 sadê kêm e gelek. Bes ew ên te gotî. Bes e. Baş e şiyandanî ne ku yanî çêkene li Duhokê bo çê nakin? Xwedê dizanî eydê amîle zehmet e li vêrê. Yanî meselen li memelekê çêke tu amila bînî amile di vêrê Razî nabîtin rojê 10,000 an 15,000 e. Diviya tu ji amilê ji derve bînî, ji derve jî zehmet bêne vêrê. Yanî tu bêjî bes ber hindê çê nakin? Pa teqrîben e. Ji ber eyd bijne eyd amile, eyd amile zehmet e gelek. Bûyî nasarifît mesela em 10,000 an 15,000 bideyne rojane bûyî nasarifît. Bo çima eger ew întacê çê ketin gelek bîtin bo Duhokê bo derve jî biçitin faydeyê naketin? Xwedê vêrê nûke tu hindî întacê bi derexînî dikandar nakêşin illa çine mesela Tirkiye çine Sînê hêj erzantir e. Yani hesab ket vêrê mesela tu bûyî întac ke dê çi ji Tirkiye an ji Sînê hêj dê bûyî erzantir rast e ji vêrê.